بێریا بهنا ماڵە xwe malbat heval û taxa xwe kiriye. Her kesê li dervayê Rojavayê Kurdistanê van gotinan bibihîse, wê hest pê bike û pirsa kengî welat ava bibe û em vegerin bike. Barekî giran e. Li gorî Banka Cîhanî ji bo avakirina Sûriyê 400 milyar dolar lazim in. Êdî ji bo vegerê çi qas lazim e. Maaşê karmendan di navbera 100 û 300 dolarî da ye. Karkerên karê heqdestî dikin, eger kar hebe û baş be, rojane 5 heta 10 dolaran distînin. Ev maaş e, vêce xercî çi xwase. Xerciya mehaneya malbateke 4 kesî 500 dolar e. Kiriya malê di navbera 75 û 100 dolarî da ye. Kerebeya 24 saetî mehane bi 100 dolarî ye. Lê ya 8 saetî bi 10 dolaran e. Xerciya avê jî her du mehan carekê nêzîkî 7 dolaran e. Her bitlek gaz bi 10 dolaran e. Destek nan jî bi 2000 leyrê Sûriye, lê ya siyahî jî bi 4000 leyreyan e. Erê pêşiyan gotiye, mirov li welatê xwe axa ye û li mala xwe jî paşe ye. Lê barê vegerê çi qas e. Şoqeyekî nehazir ji 11000 dest pê dike heta 20000 dolaran e. Dikan ji 25000 dest pê dike heta 100000 dolaran jî heye. Îcar buhayê van hemûyan li gorî cih û ferehiyê diguhere. Rewş bi giştî wiha ye. Êdî dema te biryara vegerê da, divê hesabê berîka xwe jî bikî. Ji xwe abûriya welatekî di şevekî de sağ nabe. Encama sebir û kedê ye.